Hûn jî dizanin got çîta li ser rûyê erdê ajalên herî xurtin. 3 saniyan de dikarin xurtbûna xwe ji sıfrê bigihînin 6 mîlî. Her qevzeke wan bi qasî dirêjbûna fîleke Asyayê ye. Ji xêrî van gelek tiştê got li ser çîtaya nizanin hene. Çîta mîna şêr û pisîkê mezin qurînê nakin. Tenê mîna pisîkê piçûk dikine miramir û qîrê piçûk davêjin. Dengê va qîra heya kîlometreyekê tê hezkirin. Li gorî teoriyekê çîta ji bo yî got hevdû nas bikin van qîra davêjin. Çîta penceya xwe bi tevahî bi paş ve nakişîne. Ev taybetî di nav pisîkê mezin de tenê bi çîtayan re heye. Navê çîtayan bi zanistî Acinonyx jubatus e. Acinonyx bi yewdanî tê wateya penceya bêtevger. Penceya çîtaya ji ya pisîka bêhtir dişibe ya kûçikan. Pençeya wa hêza wan ya kişanê diparêze û dihêle bêhtir xurt bibin. Dûvê çîtayan ji gelek masûlka hatiye holê û ji metreyek û nîvî dirêjtir e. Ev dûv bi qewet û dirêj e. Di bazê de alîkariya çîtayan dike. Çîta peynê çîra xwe de bezeke rast nakin. Di peynê çîra xwe de xwarovîçko diçin. Gava got çîta nêçîrê dike, dûvê wê dibe mîna dûmenekê. Dihêle çîta hesantir berê xwe biguherîne û xurtbûna xwe windaneke. Çaviyan bi roj xurttirin. Ji ber vê jî nêçîra xwe bêhtir bi roj dikin. Dibin çavên çîtayan de xêzên reş hene. Ev xêz nêrîna wan ji têyîsandina rojê diparêze û tikê got baştir bibînin. Çîta jiyana xwe bêhtir li Afrikayê berdewam dikin. Lê cureyek ji wan îro li Îranê jî dijî. Genetika vî cureyî jiyên dîn cuda ye û hêjmara wan gelekî kêm maye. Popülasyona çîtayan di sala 1900 de li ser 100,000 de bû. Lê îro kêm zêde 7,000 çîta mane. Hêjmara wan bi nêçîra qaçax, xerakirina habîtata wan û bilêxistina ereba hîn jî kêm dibe. Cotkar ji bo got ejalê xwe biparêzin, hîn jî çîtayan dikujin. Lê niha berdêla kuştinê de cotkar kûçika deyîtinin ber çêwlikê xwe, çîta ji kûçikan ditirsin û nêzîkî çêwlikan nabin. Ev tişt hem cotkaran diparêze hem jî çîtayan diparêze û li hemberî kuştina wan disekine.